Platforma Saziyên Demokratîk ên Amedê îdamkirina Kurdan li Îranê protesto dikin. Bi dehan endamên platformê li qada ku Şêx Saîd û hevalên xwe beriya ser salan hatibûn îdamkirin kom bûn û li vir li dijî Îranê daxuyaniyek dan. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin rejîma Îranê ku ji roja ava bûye heta îro polîtîkayên darvekirinê li dijî Kurdan dimeşîne. Rejîma Oyperest a ku li hemberê aloziyên bi Amerîka û İsraîlê qels bûye li hundir zebdê hîn bêtir zêde dike. Mixrad û aşkan malekiyên ku di meha çileyê de di dema çalekiyên li Îranê de hatbûn girtin vexadin hatin dar. Bêdengbûn hevparbûna vî sûciye. Gelek rûniştvanên Amedê bawer dikin Îran bi çavê dijmin û neyaran li gelê Kurd û li Kurdan dinêre. Em divênin yani di îdamê ku heta ana hatine kirin mîzekin ji sedî nodî hemû Kurdin. Yani bi jinan, bi ciwanan û bêjin bi Rûspiyên Kurdan, bi siyasetmedarê Kurdan tûcar hatine qebûl kirin. Ji ber vî bawerî tûcar bi vê dewleta Îranê nayê. Sultan Yaray, nivîskar û siyasetvan e, dibêje Îran hicetên biçûk jî dike fermana kuştina Kurdan. Gelek jê ji bo ku li zimanê xwe xwedî derdiketin gelek jê yani hinek jê bê hincet birin obdar vekirin ev rastî jî eviyan nayê qebûl kirin lazim e êdîn gelê Kurd li dijî van qetîamana bi yek dengî dengê xwe derxwe û dengê xwe bigihîne cîhanê yani di vî sed sala de li rojhilata navîn em lê dinêrin ên ku herî zêde aştiyê dixwazin ên ku herî zêde dixwazin bi nava miletê din re bi awayekî aştiyane bijîn Kurdin û ên ku herî zêde zilmê dibînin jî dîsa Kurdin. Lê gelek kes di wê baweriyê dane ku rejîma Îranê wê têk biçe. 12 roja şerekî çêbû di pêra çil roj şerekî hat meşandin. Piştî wî gelek lawaz bû. Vê lawaziya xwe daha zêde herîşê gela, herîşê sinûrdaşa, bi taybetî jî herîşê gelê Kurd. Di rojhilata navîn da kî têk diçe berê berê bela xwe di gelê Kurd dide. Di encamê da rejîma mola wê têk biçe û gelê Kurd û gelê dîtir jî ew ê bi ser keve. Di encama daxuyaniyê de bang li gelê Kurd li raya giştiya navnetewî, rêxistinên mafê mirovan û hêzên demokrasiyê hate kirin ku li hember darvekirina Kurdan li Îranê bêdeng nemînin. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.